Îro ji miletê xwe yê Rojava re bêjin, ji xelkê xwe yê Rojava re, wextê ev qetil'am hate serê wan jî hate serê Efrînê, me dest girt weka sala fermanê, sala ferman hatî serê me miletê Êzidî de, weka îsal hate serê wan jî em gelgê pê nexweş bûn, hestê me neyxweş bû. Binê çawa ew fermana me dest girt, me îro xelkê xwe yê Efrînê, xelkê xwe yê Rojava ameten. Gotî çi Êzidî, çi Kurd, çi Ereb, kî diyanetê tê de, kî miletê tê de, gotî î xêrxwaz be, î qenc bit, me wega fermana hatî serê me de, me wisa dest girt. Em ji gelgê pê êşan, em gelgê hestê me nexweş bûn. Wextê me dî ew jî wisa ferman serê we de wan de hat. Me weke fermana xwe me dest me wisa dest girt. Rastî tişkî nexweş bû. Wextê ferman hate serê me miletê Êzidî bi navê DAIŞ hate me. Bes her ew ew fikre bû. Her ew zilamê perwerda gotî li Tirkiya dîtin li hatine me bi navê DAIŞ. Û îsal li vê dawiya sala 24 ê de hana miletê me yê Rojava bi navê Erdogan bû. Bi navê dewleta Tirk. Xwedê gotî hew sitirandin. Wextê hatina dewleta Iraqê gotin bi navê DAIŞ e. Vê nexlê Xwedê nesitirand û dinya hemî zanit û dewlet hemî zanit dewleta Tirk bi navê Erdogan îro hata miletê Rojava koçber bûn. Vî çilê zivistanê gotî gelek tehde wan hate kirin û gelek çilê zivistanê şixulga zehmet e. Bawerka ya me çilê havînê bû, em hê ilçiya de em ne debirîn şêvê çilê havînê bû, ilçiyayê Şingalê de hê sar bû. Vija miletê me yê Rojava, xelkê me yê Rojava çilê zivistanê de ev ferman serê wan de anî. Wan jî weke Şingal vê çawa Rojava xilas bibe, wan vê çawa Şingal xilas bibe û Êzidayî xilas bibe, Wan vê aliyê me yê Rojava jî werte xilas kirin. Bi çi awayî bit, bi çi qeweta wan bit, her têne Rojava. Ev çende ev wa bû mehik her li aliyê Rojava şer re û her koçberiye û her ji gundê xwe derkevin û her ji ciyê xwe derkevin. Van zarê kiçik gotî dine deranîn xelkê me yê Efrînê gelek tehde pê bû. Xelkê me yê î gunda gelek tehde lê hate kirin. Weke miletê Êzidî me jî ev qetil'am dîtiye û me jî ev fermane dîtiye. Weke miletê Êzidî em pê re bimne harîkar. Çî gotî ji me miletê Êzidî re werte werte xwestin em ji xelkê xwe î Rojava re em bikin. Çima ferman serê me de hat? Wan berî hemiyê derê sînor ji me re vekir. Heke miletê Rojava derê sînor ji me re nevekiriba, Ev qasî ji ber fermanê felitîn ew jî niha nefelitandin. Berî her tiştî wan derê sînor vekir, kampa ji me re tê de ava kirin, gotî derê malê xwe ji me re vekirin, derê medresê xwe ji me re vekirin. Bi sedê gotî av û nan anîne pêşiya me û pêşiya zarokê me. Xelkê Rojava Gel giş me re kir. Dayikê wan nanit anî, xwarinit anî, anî pêşiya em milet. Wan jî gotî êşa me li xwe bar vekirin. Em miletê Êzidî, em mecbûr in, miletê Şingal, em îro êşa wan li xwe bar ve vekin û em misaada wan bikin û çi ha çi tiştî ji me hate xwestin em îro jê re bikin û hega dewleta gotî sînorê nêva me wan negirtiba, Me vî a hîşka roja li wan bûyî ferman, em jî me hidûd derbas kiriba û me sînor derbas kiriba, em jî çobana ba miletê Rojava, me jî misaedega wan kiriba, çi tiştî ji me hatiba, me îro ji miletê xwe yê Rojava re kiriba. Û hecî kesanê şehîd bûyî em bêjin rehma Xwedê lê bit û birîndarê wan em bêjin Xwedê şifayê lê bikit û em şifayê jê re Dixwazin û berxwedaniya Rojava em lê pîrozî dikin. Berxwedaniya Rojava berxwedanîga mezin me dît. Me wextê me ew dît gelgê kêfa me hat. Me got wextê li bin vê zorê de û li bin vê zehmetiyê de em berxwedaniya wan lê pîrozî dikin. Em bêjin wextê wan berxwedanî kir em berxwedanî. berxwedaniya wan gelgî kêf in û em berxwedaniya xelkê xwe yê Rojava lê pîrozî dikin. Çima berxwedanî li ba wan îro hate çêkirin? Fikrê serokatî ji mêj de nêv wan de bû û ev berxwedanî li ba wan çêbû. Em miletê Êzidî ev 10 sal e Me berxwedaniya xwe ji berxwedaniya a Rojava girt. Me ji a dayikê Rojava girt. Wextê me dît dayikê Rojava li ser televîzyona û ser qenata hevçend berxwedanî kirin û û hevçend kar kirin û û em serketinê ji xelkê xwe yê Rojava re xwazin. Îşele isna Xwedê û Tawisî Melek serketin ya xelkê me yê Rojava ye û em êşa wan em îro Şingal de xwe bar vekin. Em serketinê ji miletê xwe yê xelkê Evrînê û ê Şehbayê û ê Helebê re dixwazin û ê heçî însanê însanê xêrxwaz bê em serketinê ji me re dixwazin. Ê wela a me xelkê Şingal rast e weke êk bû. Her do dîmen dabûn berêk weke êk bû. Rast e bi seda keçê me girtin û bi seda gomê komê cimeîş me çêkirin û û heta nuha bi seda gorê nevekirî nêv me de heyne û Û pîr û kalê me kirine tenûra de şewitandin û zinara werkirin û tiştik nema goştê zarokê me kelandin dane dayikê wan û û het zarokê ê ê êk mehî û ê êk salî û ê berberê dakê ji ber girtin û hema çeta got ha serê çiyayê Şingalê bes serê çiyayê Şingalê çilê havînê bû. Germ bû. Însan ji têhna biecî, ji germê. Însanî kî derê ve serê xwe datanî heta sibihî û roj ji xwe re çop çolê diket ne weke çilê zivistanê bû. Meha duanzeya rojiya rojiya bû. Ew jî weke me rojiyê xwe digirin. Li ber ser rû cemedê bûn. Id bê mal bûn, id bê cil bûn, id bê nivîn bûn, id bê xwarin bûn. Heke însan zivistanê ê birçî jî bê dîmsar e. Heke zarokê wan id birçî jî ben û heke dixwayî jî ben û ke bicemidin jî dîmsar e. Însanê em li ber sopan e, em li nêv li êf û doşeka de ne, em li xanê di xwe de ne, em deh cem rûniştî, em dibêjin pa ew xwelî serê deviş xîvkê di xwe berdayîn, deviş warkê di xwe berdayîn, niha çawa dikin, têne bîra me ne, nayêne bîra me. Û daîm di bîra me ne û em dibêjin ev Xwedê û şê şims heqê wan zaroka bibe, wan pîr û kala bibe, wan însanê bi darê zorê Ê ji malê wan deranîn û qetil'amê ji malê wan deranîn, Xwedê heqê wan ji wî dijminî bibe. Em dibêjin îşşelle bi izna Xwedê me çend tengî diye, me jî û Êzidiyê kî derê bê û xelkê Evrînê bê û xelkê Serê Kehniyê bê û xelkê Helebê bê û xelkê kî derê bê. Em dibêjin îşşelle me çend tengavî dîm hewce firehiyê jî dibêhnin û îşşelle bi izna Xwedê Xwedê heqê ê me ji dijmin jî dibe. Îşşelle. Îşşella û îşşella weke Bişar el Esed û weke Sedam zû ne dereng lingê Erdogan jî ji ber çê çerixê dikevê korikê de em hêviya me xwediya êk nîne bi dêst bigirê heqê me xelkê Şingal û heqê xelkê Rojava jê bibe û van zaroka û van pîr û kala û zarokê ji têhna ji nêzan mirê û zarokê wî wextî ji têhna mirî heqê me hima jê bibe heta nuha jî ez bi herdkem hestiyê pîr û kalê me û zarokê me Li ber kevrû zinara hevan hî êglê qedaxe nebûye nedîtine. Heta nuha jî zibah dikem hevan nedîtine û nizanin kî derê mirine, cî de hêlan û çon ew jî ji weca ruhê xwe vî çiyayê ketin li ber zinara û ber kevra mirin û û bê bêxwer û bêxwarin û bêav û bêvirre wirre. Bes hêviya me Xwedê ye zû Erdogan bişkihê û zû ev milet ev milet bi ser bikevê û heçî însanî sileha xîretê hilgirtî û sileha namûsê hilgirtî û sileha berxwedanê hilgirtî Tawisî Melek bi hêz û qeweta xwe li pişta wî sekinî bê, pişta wî şexsî sekinî bê û em her dibêjin îşelle û îşelle xwîna van şehîda bi tune naçê û îşelle Xwedê heqê van şehîda dibe. Ê va va xelkê Rojava Rojava 12,000 şehîd da. Heta çîqikî ser lingê xwe bisekinê, îro rehet û mirteh ev Cêşil Hur û Erdogan hicûmî ciyê wan dika, ciyê êriz şewitîn û firna ciyê nêniz şewitîn û cihê xizmetguzarîz şewitîn û tiştekî nahilin teyara Tirkiya lê de û remî dike de ew ew milet bikevê. Bes miletê Kovanê û miletê Evrînê û miletê kî derê Rojava ji Hesekê bigire û vêca heta bi Dêrîkê û heta nikî Tirbispiyê û heta kî beled û bajarê wan hime dayikê wan maşallah Xwedê hêz û qewetê bidê şêrin e pişta zarokê xwe sekinîne îşşellah bi isna Xwedê nakevin û îşşellah bi isna Xwedê û Tawisî Melek heçî ban Tawisî Melek kir îşşellah pişta wî ye îşşellah wê bi ser kevin û îşşellah Erdogan wê şikihê bi hêz û qeweta Xwedê. û şervan û zarokêd xwe û ji vê derê heta bi Evrînê û heta bi Helebê û heta bi Qamîşlo û kî kî gund û kî mihafida a Sûrî himî a Êzidî tê de. Silavê me ji hema re heyne û serketina hema bê û îşele em dibêjin serketina we ye û gava paş de navîjin û li ber xwe bidin. Îşele bi isna Xwedê ke we li ber miletê Rojava li ber Xweda wê bi ser kevê.